Xwişk û birayên hêja dem baş ji we re û birakê we Qehreman Êzîdî dîsa bi we re. Bi rastî gelek tişt nav me de çêbin, em bi wan tiştan nahesin yan miletê me pê nahesin. Gelek jê hene bi navê xîretkêşa yan navê xîretkêşa li ser wan hatiye kirin. Yan jî însan in hene însanê di nav yek bi çavê bi bavê xwe li wan eşînê. Însan in hene însanê ku baweriya yekî li wan tê, wan tînin ser dawe û dozê xwe û di wan dawe û doza de çavê wan însana li tiştê nebaş e û li tiştê neqenc e. Ez ê meselakê bêjim wek mesela ku hatî ji min re û ji min re hatî gotin. Zilamek hebû ji aîlek mezin, Ji malbatek bi nav û deng, keçik û xortekî bi hevdine kiriye, kêfa wan ji hevde nehatiye, ka bê ma pevçûne qeba wan de çi bûye, bê ma çi bûye, xwazin hevde berdin. Xwazin hevde berdin, bakirina wî zilamî û çend zilamê di û anîne li ser meseleyê rûniştandine û mesele safî kirine û elmuhim dev ji hevde berdane, terka hevde dane. Li wê derê de ew zilamê ku hatî li wê derê li ser mesela wan sekinî ji wê mala mezin, telefona dê û bavê keçikê û dê û bavê kurikê ji wan sînê bê hek mişkilek tiştek bi pêş de çêbû û nikarin min re biştexilin. Di wê siyasetê de telefona xort jî û telefona keçikê jî ji wan stînê û bê hek tişk çêbû neqeba we de û nikarin ji min re bêjin. Rojke ji roja hengî keçik xweşika bi şewq û şemal bû. Rojke ji roja mêrik telefonê di wê rê re dê keçikê. Roj baş, roj baş, tu çawa nî, tu baş î, ez baş im. Keçik bê bi tu nas nekirî bê ez filan kes im û ew ê ser dawa te û doza te rûniştî. Wexta ku telefonê dê keçikê, keçik û xort dixwazin dîsa li hev di vegerin, her du poşman bûne. Kêfa keçikê hat, keçikê got qey cewabek xêrê baş ji aliyê mala zilamê wê ve aniye got dîsa li hev di vegerin. Mêrik keçikê got xêr e, Xwedê bike ma te cewabek baş ji min re anîbê, got dixwazim te re bişerim ez û tu li deverkê bigin hev. Temam li deverkê gihan hev, filan deverê me bigin hev, gihan hev. Hayê keçikê ji bayê felekê nine feqîrê hayê wê ji tişkî nine ji ber ku hê her zilamê xwe dikê pevçûneke neqeba wan de çêbûbû dîsa dilê wan li hev dive bûye. Mêrik bakiyê bi hev re rûnin qehwekê bi hev dir vexwin. Mêrik bê heyra li vê derê çênabe belkî alem li vê derê bibînin û tişt nabin ber dilê xwe. Keçik bê xem nake ma çi pê ve me tişkî xerab nekiriye tu filan kes î û ez jî wek keça te me. Bê na te min tirimbêlê siwar bin û em ê ji xwe re her deverek de. Çin vê dê û çin wê dê û mêrik wê gerînê tirimbêlê de heta bê deverek wilo deverek û alem wa nebînin. Li wê derê hema bê vir de û bê wir de xwe zerikê keçikê. A biz eşke a biz eştekim. Keçik bi buksa û pehîna û naperûşka çi heta xwe ji nav lapê derê xêş tirimbêlê derkevê. Keçik bazdê tê malê, dixwaze ji ehlê xwe re bêje, berî ku ji ehlê xwe re bêje û bigihê malê, mêrikê di telefonê dê ersa û mersayê xwe ê wek xwe ev ji dexîlê we hal û meselê min ev in, telefonê didin keçikê keçikê bihevnînin. Elmuhim hatin cem keçikê berî ku keçikê ji ti kesî re bêje, ji polîsa re bêje yan ji mala bavê xwe re bêje, keçik hedinandin, keçik sekinandin. Birayê delal, xwişkê hêja ji xwazim ji we jî re bêjim, hinkî halo di nav me di êzîdiya de çêbûne bi navê xîretkêşa, bi navê însanê yek bi yek yan jî Xwedê neke ez naxwazim hemû di nava tawanbar bikim vî tiştî, hinek jî hene welew di nav in jî li çavê wan li tiştê ne baş e. Ez hêvî dikim miletê êzîdî van însanê halo di hudê wan de bisekinîne û van însanê halo nas bike. Ku însanek bi çavkî êzîdatî li wan eşînê, ew di aliyê di ve xwazin destdirêjiyê şeref û namûsa miletê êzîdî bikin, wek xeberek heye dibêj garanê xwazin bi dor kera xwe bikevin. Ez însanê wilo bi rastî di çavê xwe de însanî heşe ku dengê min kevê guhê maşa bênamûs dibînim û ber miletê êzîdî wan însanê wilo tev de nas bikin û wan însanê wilo bes Navê xîretkêşiyê û navê dinava û navê însanê baş bi ser wan vekin. Divê rastiya însanê halo ji niha û pê de jî derkeve. Ji ber ku ez bi xwe ser şeş heft meselê halo rûniştî me û sekinî me ku însana devê deriyê xwe ji wan re vekiriye, pere dane wan, alîkarî bi wan kirine, ji bin ve reqema telefona xwe dane pîrekê yan ya pîrekê ji xwe re anîne û bela xwe li Kevaniya malê dana. Silav û rêzê min ji we tev dera û ez hêvî dikim ûn van însanê hal û çi meselê got nav we çêbûn. û navê wan bêjin û navê wan bela bikin ta dinya û alem zanibê ev însanê halo ne rast in bi Êzîdxanê re û ne rast in bi Êzîdatiyê re, çavê wan bes li tiştê ne baş a. Milet ev ji ê halo re dibêjin ê nano û gano yan ê xwarinê ne yan ê bênamûsiyê ne. Û silav û rêzê min ji we te dere gelek spas.